Hewşa me de hewşa we da weylûr weylûr weylûr. Dilê min di nava dilê we da weylûr weylûr weylûr. Hey saeta te xweş temaşevan hêja bi kêfxweşiyekî mezin li nav hewşê me ku mêvanekî min ê taybet hatiye birêz Îbrahîm Candan hunermend û stranbêjê bajarê Amedê îro di civata me de Tu bi ser sera ser çava hatî. Xwezil ji xêra Xwedê re ku ev korona tune biya. Lê belê ez çiqa wiha nêzê wî diçim ew ji ma wiha dike dibê here. Wê de here. Em hezkirina xwe wiha ji dûre dûr jî dikarin binde nîşanê hev. Birêz Îbrahîm Candana li nav hewşa min ew jî ku dibêjin gedeyekî Diyarbekirî ye. Yanî yê resen. Yanî ne ji van yê tiroviroyê ku vê Ne ê vê paşiyê ku derketine wisa pasnê xwe didin mêraniya xwe dikin. Em Diyarbekirî ne wiha ne û em Xomalî ye û Diyarbekirî yekî xomalî ye. Zanî mêdî hem hezkirina te dilê min de herî mezin e hem jî kanala te ya yanî televîzyona te ya Rûdaw ez gelek kêfa min jê tê. Nûçeyê balkêş û û di nav wan nûçê de ewa rengekî mîna te din ewa diweşînin gelek ez kêfxweş dibim. Wek salata berê yanî. Yanî na lo ewa giran dibe. Wek hinguvê berê hinguv û nav qinê gûzê dibêjin ya ew jî di nav de gelek xweş e yanî. Digo ez peslê te dim tu jî peslê min bide. Seyda ji xwe di vê memleketê de du kes hene digo. Wellahî yek tu yî û yê dinê jî tu bêje yanî. Îja di nav Diyarbekirê de urfekî adetekî wiha jî hebû. Di berî de çaya te bila çawa be? Belê kerem. Bila hindik bi dem be. Aha hinek giran be. Ez giran be xew bireve kê sohbet tem. Yanî gedê bajêr divê ku hinek çaya we. La bi rengî giran be birayê ma. La giran be babo temam a li ser çava. Niha berê digotin kek Îbrahîm. Digot êvarê were malê. Êvarê were nav hewşê. Em hinekî pesnê hevdû bidin. Pesnê hevdû bidin belê. Pîrekê xwe jî dixistin pişt perda. Ne ne Tirkiye wî jî hebû digot. Gel biz bizî me dê da. Biz bizî ögex yan me Biz bizî ögex, biz bizî me dê da, biz bize söylîyax. Îja îja min û te jî me bi wa bi pesnê xwe dest bi bernameyê da. Aslında yanî tu li eslî wî bigerî bajarê Diyarbekir bajarekî medeniyetê ye yanî. Baş e wiha? Ew xweş e. Tu her gelek sax bî. Bajarê bajarê Diyarbekir ji ber him dîroka wî him jî tu zanî nêzîkê 12000 sal dîroka wî ye. Tevû vî 12000 salê jî donzdeh qewm, medeniyet, ziman, eşîr, saltanatê mezin li Diyarbekir derbas kirine. Ji ber wî avê giş hemî bûye yek yekbûnkî. Di wî yekbûnê de jî gelek cuda cuda rengê bi reng tiştê xweş hene. Ji ber wî avê lê Diyarbekir di eslê xwe de maye. Yek rengekî jî tu yî. Însafullah dilê min ê. Tu çawa yî rewşa te çawa ye? Remezana te çawa derbas dibe? Walla xweş e. Eger vî ûrisê nebe dibê ûris. Birazî kîm neye nizane bêje ûris. Dibê ûris. Ûris e berê tirs ew bû. Dibê ûris hatiye. Ûris hatiye. Ev ya ji ûrisê xerabtir e. Ya biro meriv nikane nêzîkê jina xwe bibe. Dev ji wî berde yanî arabî Mî berxa xwe winda kir dê weledê xwe avêt. Belê tu vî vî nisûbetiyê ser Hemî însana rakî lê tiştek zor e lê elhemdullah çok şikir ji misilmana tiştek bi taybet e. Ez dibêjim bavo ev ev korona bêbav e. E wele bêbav e. Ne axa, ne paşa, ne milik, ne Ne qral. Ne cihû, ne misilman, ne xirîstiyan. Na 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 ne qral ne dewlemend. Ama dê rip pê digre bi kî digre dere. Lê tiştek dinê ji te re bêjim Mêdî can. Xweda û xwedakî mezin e. Tedî zarok Dimirin li ber av û behra diçûn. Lê zarok ji derva ne. Yanî tu dibê zarok heyfa xwe distîne ji mezin. Çi dibêjî? Digo ya hebî xwe zarokî got kî ez ê giliyê we bi Xweda bikim. Hûn xwe mezin bibin. Mezinê mezina Xweda ye. Bavo hem tarîx e, hem siyaset e, hem huner e. Her tişt li ba kekê min heye. Te şîva te çi bû îro? Şîva min çi bû? Wela Xwedê çi kiribû nesîb ew bû. Meftûna Diyarbekir me çêkir. Meftûna Diyarbekir. Bi simaqê zanî tirş e. Ez gelek jê hez dikim. Çiqa xweş e. Diyarbekir de her kes dibê kezeb kezeb cîger cîger. Lê bi rastî jî meftûne jî xwarinekî Meftûna bi ecanê reş. Hê jî maşallah hewa xweş e. Xweş e pir xweş e. Germ tune me me agir dariye ber xwe. Ya xweş. Ser vî agirê yanî ewa terafî xweş bîye. Tam terafê goşt e. Te meftûne xwariye û tu ser de goşt dixwazî. Ê wele şîşkî heba me nav nav nakira xweş bû. Ama dilê însanê bibijê, dilê însan bibijê. Bira min însanê bimî. Îbrahîm Candan dawa goştê li me dike. Baş e. Em ê bazara xwe bikin. Kerem ke. Tu wî saza xwe hilde destê xwe wiha ji me re lêxe. Belê. Ez ê jî surprîzekê ji te re bikim. Wala surprîzê te pir baş e. Ez im darek ji dara, darek dara hinara, darek dara hinara, darek dara hinara. Ez im darek ji dara, darek dara hinara, darek dara hinara, darek dara hinara. Bila kêfa te jî be, nakim ser terkiyara, nakim ser terkiyara. Ez im nara jîrê, por zerê birî tîrê, por zerê birî tîrê, por zerê birî tîrê. Bila mişter qurban kin wek peskov yê çîrê, wek beranê çîrê. Bila mişter heyran kin wek peskov yê çîrê, wek beranê çîrê. Ez im dara zeytûnê qurbanê yar henûnê heyranê yar henûnê qurbanê yar henûnê Ez im dara zeytûnê qurbanê yar henûnê heyranê yar henûnê qurbanê yar henûnê Dimrim û derbas nabim xwe nadim ber namûnê xwe nadim ber namûnê Dimrim û derbas nabim xwe nadim ber namûnê Xwe nadim ber nabîne dimrim û derbas nabim Xwe nadim ber xwarina goşt nabûnê Xwe nadim ber nabûnê. Ay saeta te xweş be. Dibê çi bira biratî bazar be yarî. A kerem ke. Ya Mêdî. Te kilamek ji min re got eva min ji te re got. Ew kuro Mêdî. Eva yek. Wey Mêdî ez çi geriyam min çi dî. Eva du. Wey wey wey. Di programekî xwe yê derbasbûyî barkê xwe Osman Xwenav bû. Digot gedê bajêr di sona emrê xwe de cîgercîtî dikir. Rast e yan na? Welleh hem cîgercîtî hem qehwecîtî cer duya yek. Lê min pir tişta kir. Te te xwe jî cîgercîtî kirî yan na? Min cîgercîtî kirî, min aşpêjî kirî. Welleh ez geriyam li mitfaxa xwe di min cîger nedî lê belê e goşt hebû. La medî. De kav dest serê ji me re. Aa. Ya gunê van temaşvanê te têke mistiyê me kuro. Wellahî marê wan dê were te îşev. Welleh marê wan çima tê min bira were te birê min. Te xwest te dawa goştê. Ê welleh min zanibana awa. Me hebî nanê tendûrê jî van ya na? A kerem ke İbrahim can. Bijî xweş bijî. De îja were li ber de were li ber De wer xweş. Bê bêhna goştê. Ka lê binêre goştê me xweş e meftûna te. Welleh biborin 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 hezar carê bi milyona biborin. Ev mêdî erê neyse. Bêje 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 bêje. Xortekî gelek qeşeng e yanî gelek. Te hez dikir porê te wek yê min hebî yan? A xwezîka Amedî. Ya Amedî tu min dibî 20 salî. Xwezîka ya por aslında her emrkî jiyanekî cuda ye. Yanî porê porê wek porê Osman Xonavê te hebîya tê te çi bikira? La wiya wekî lane ye lane. Lane ye lane. Ez jê dibim selano. Em dibin kelem jê re. Em jê dibin kelem ez jê dibim selano. Hevalê min ê dibistanê zaroktiyê. Mêdî can viya tiştek xweş bû lê. Wellahî surprîzekî xweş bû. Wele mala te ba. Te daxwaz kir. Îja ji ber viya zanî ewa hebî pîvazek sor. Îja ka ez jî bav kim pîvazê me heye gelo? Na na baba ez pîvaz mîvaz naxwazim. Heyî pîvaz heyî. La ê bîn here temaş. Pîvazek jê re bînim barke damarekî te jî yê zaza ye na? Na. Me Hesen nîne wele em kurmanc in. Çi bîranînê te li nav hewşa heye? Bîranîn li nav hewşa de mêvan batana zar û ner çû. Ya hewşê we jî wiha bû jî Diyarbekir. Lê bal yanî bi taybetî hewşê awa. Ê nemane ana Xwedê mala wan xera kir giş xera kirin. Erê. Nema hewşê awa. Her odê wî cuda cuda bû. Oda payîzê, ê buharê, ê zivistanê. Ayrî ayrî bû. Cuda cuda bû. Erê baş e bila ew bila goşt bipije li wê derê. Çima ewqasa çîrokê we Diyarbekirî ya hemî tê de yê çîrokê Amedî ya? Belê. Tê de lêxistin heye. Lê pir teed û yanî begler û axeler û mîrê vî welatê tim li feqîrê mêrxasa zulmê kirine. Beg û mîr ji we hewiyane je û ji xwe xwe nehewînin. Na wele em ji wan ne ew ji me nehewiyane. Kebaba te hat, kebaba te hat. Yaw na wele ez naxwim. Ez bidime nîşanê. Na na nîşan bide ez naxwim. Çawa tu naxwî? Lê ez li ber temaşvanê me belkî dilê wan bibijê. Tu naxwî yek? Na ez ana naxwim. Em yekî serî de. Yekî serî de. Biborin min bibexşînin. Yanî bêedebî. Te dibexşînin, te dibexşînin. Bêedebî dibe. Te çêkiriye tê bixwe jî. Ez jî lewkî binêrim. Mükemmel e. Piştê programê, piştê bernamê. Em ê îfada wî bigirin. Biborin. Çiqa te tijî ye? İbrahim Candan. Mesela tu li heyata te dinêrî, xortaniya te di nav bi gedê bajêrtî derbas bûye û vê taliyê te tesîsat çitî kiriye? Yanî kar û barê avê û yê nav malê û yê ceyranê û karebayê yê boyaxê. Piştê hewqasa pîşe û meslek stran û hunermendîtî yanî çi eleqe? Lê bavê min ehlê sem û selatê bû, diya min jî seyîd bû. Ji warê hunerê de zêde em nikarin têkilî bibama. Bi veşartî, bi dizî me diya min a feqîr rehma Xwedê li miriyê godar e û temaşvan e û li ê me be. Diya min feqîr bi mir ketibû belaya xwe da. Terî berê şil tanî, sivnik em dibêjin ya. Erê. Îja di koka sivnikê ji bo ev du bigirin ew hebû mamoste. Têla çelik hebû. Erê. Îja feqîrê her cara van em wî têlê jê vediqetan ben ve girêdan min dehe mîxal viyalî dehe mîxal viyalî dikuta min ji xwe dikir saz deng jê da. Çîrokekî te yê wisa jî heye. He belê min ji xwe deng pê da. Lê hunermî hunermendî jî bawer bikî va ez hunermendî min pir bera serpişta populîzma wî neda yanî a. Min ê dev çand û hunera gelerî berdana ya jî min ê bera populîzmê bera serpişta populîzmê dana. Te kîja pejirand? Min çand û hunerê li welatê xwe bi gelê xwe min xwe ew kir. Yanî min warê aboriyê min pir astengî dî hîn jî dibînim. Îja hemdû Xweda min re şukur ji wî re. Nesîb û qismetê meriv ew e xezalê vezatir tine. Min bera ser pişta wî neda mamoste. Ez sêra te dikim carna hema wiha dengê çivîkekî jî tê te Tu li berê digirî, dengê avê jî carna tê te tu digirî ji ber ku ez ji ji nêz ve te nas dikim. Di jiyana te de tişta ku zêde te xemgîn dike çi ye? Mamoste tu zanî min çar heb berhemê populîst derxist ê strana. Di berhema min a çara ê paşî de tu hay jê heyî 2010 de di meha Mayîsê meha ewê de çara de min kurê xwe di qeza trafîkê wenda kir. Çû jiyana xwe ji dest da. Ji xwe ez berê Çend salî bû kurê te? Şanzdeh salî bû. Ana bijiya 22 salî bû. Bibore. Kezeba însan wek bavê meriv, wek birê meriv, wek diya meriv nîne. Însanê ji canê cesedê însan be yanî hezar sal jî derbas bibe wek ji meriv re nû bibe. Biborin, bibexşin. Wî min gelek êşan. Îja hemd û sena ez ji Xwedayê xwe şukur dikim ez bêm ya Rabbî şukur bi te bû. Qebra wî min bi destê xwe çêkir. Lê min wî jîna xwe derxist mamoste. Min ji xwe wî jîna xwe dernexistana em ê gelek bêşiyana. Ana di mala me xwarina û jê hes bike li mala me çênabe. Sûretê wî tune li mala me. Lê xeml û xeyalê wan ji ber çavê meriv nabe. Rehma Xwedê lê be înşallah. Te îmtîhanekî gelek mezin gelek mezin îmtîhanekî bi bar giranî te derbas kiriye. Elhamdulillah çok. Te jî û dayika wî jî. Elhamdulillah belê. Û hezar rehmet li kurê te be. Amîn. Ometa Mihemed giş. Ez pê bawer im yê ku niha li me temaşe jî dikin ji rihê wî re di vê meha muşerref de, di vê meha pîroz de Fatîha jî xwendine. Û ez pê bawer im rihê wî jî niha te dibîne û van gotinê te Gelek wî sivik kiriye û kêfxweş kiriye inşallah. Sav Brahîm Erebî ez inkî belav bim. Eh em hinekî li vê atmosfera me belav bike bi rastî jî. Gewr û bozê darê berfê Va dilê min te da çerxeyê Heya ez bijîm tarê dinê Bila min bi destê xinaxê Ji ber te bila min têxinaxê Ez qurbana wan çavê te ye. Zalim bûm dê û bavê te Nava me da gula sor e Gula min be wî navê te Ez qurbana wan çavê te ye Çi zalim ew dê û bavê te Nava me de gula sor e Gula min be wî navê te. Tu xwedê heyfa te bi te nayê ku ew qasa Tu dema stranê kurdî dibêjî, tu ji kezebê dibêjî. Te dît stranê stranên te yê tirkî hene ku niha bi milyonan li Tirkiyeyê xelk berê xwe didî. Lê tu xwedê heyfa vê dengê nîne ku tu tim bi kurdî nabêjî. Ê bawer bikî. Ne bes e, bes e. Meselekî kete bîra min gel ez qise dikim. Bêje ya. Ez bêjim ya. Tu tî zalbinê nî dixî. Ya wellahî te me xemgîn kir. Estağfurullah. Te dilê me peritan ca bise em hema xwe em xwe bikenînin. Bikenîn. İbrahim Candan bêguman di şarederiya bajarê mezin de jî dixebite yanî wek hunermendekî girêdayê şarederiyê ye. Îca ke nehû ji bo ku xelk ji ber vê koronayê di mal de ne niha ji bo ku moral bidine wan otobozekî heqeten jî yanî xebatekî xweş bû otobozekî servekirî Û ew bi koroya xwe ve ez li malê min dî dengê te tê. Allah Allah min got ev dengê wî ji ku tê? Em derketine balkonê şaneşînê min dî mîkrofona te di destê te de min diyar Cilê robota li min. Diyar Bakır Güzel bak cilê koronayê jî li xwe kiriye. Ewan çi dibêjin bersing û mersing û maske tune bû. Belê hebû hebû çawa. Maske jî hebû. Maske berdevke bû. Aha ji bo dengê te xumam dihata. Min got, min dît bek diyar Bakır Güzel Bağlar xanimê. Min jî min got wela ez lê bigerim. Min telefona xwe derxist ez lê geriyam. Demek ewla min dî lê xist, telefon lê xist. Telefona min hema çawa dît min dî got Dêra Sorê piçûk. Heme min got kurmancî. Min got. Wergerande kurmancî ye hemen ê kurdî ye. Ê te ji bûka min got çi? Tu xwedê rast bûye. Wela war bû. Te ji bûka min çi got? Te got dengê min çi ye ku ji bo min kurdî got. Erê min got min got min got tu lê bine wellahî dengê telefona min çûye. Bawer bike ew bû. Wela guherti tu xwedê mesele wisa bûye. Îja cî eyn wer bû. Wela war bû war bû war bû. Bi rastî jî bi kêfxweşiyekî. Ez pê bawer im gelek kes ji te hez dike. Bira her hebin ez ji wan hez dikim. Û yek ji wan jî ez im. Dilê min û. Tu her hebî. Mala te jî ava ji bo tevlêbûna te, ji bo çêkirina kebaba te, ji bo dengê te. Em hatine dawiya vê xelekê jî. Her dilê we xweş be û Remezana we bi xêr be û niha ji nav hewşa Amedê bi xatirê we.